رێکخستنە عەفویە ناودەوڵەتی وەک ئامنێستی ئینتەرناشنال تێ ناسکردن راپۆرتێک لەسەر گرتیên داعشê û malbatên wan li Rojavayê Kurdistanê belav kir têda got rêveberiya Xweser mafê wan girtiyan bin pê dike. Li gorî raporta ku duh derengê şevê hatiye belavkirin 56,000 jin zilam û zarokên Daişê di kamp û zindanên rêveberiya Xweser de girtîne. Amnesty dibêje ji ber rewşa xerab gelek kes ji wan Daişiyan hatine îşkencekirin û mirine. Ji wê hejmarê 11,500 zilamên Daişê ne, 14,500 jinên wan in, 30,000 zarokên Daişê ne li 27 cihan hatine girtin. Du cihên sereke jî hene ew jî Kampa Hol û Kampa Roj. Rêveberiyê heta niha li ser vê raporta Amnesty tu daxuyanî nedaye. Amnesty herwiha Amerîka jî tawanbar dike û dibêje Amerîka jî di ber wan bin pêkirinan da berpirse. Hêzên Amerîka li Rojavayê Kurdistanê sîstema berevaniya ezmanî bicî kiriye. Li gorî rewangeha Sûriya mafên mirovan, Amerîka sîstema berevaniya ezmanî ya gelekî pêşketî li bingeha xwe li Heqlil Umer û bi petrolê gelekî dewlemend e weke mezintirîn bingeha Amerîkayê li Sûriyê ew sîstem li wê derê daniye. Li gorî agahiyên rewangehê di dema bicîkirina wê sîstemê de hêzên hevpeymanan Amerîkî û hêzên Hesedê li derdora bingehê gerên çavdêriyê pêk anîne. Reşîd Alîcan serokê rêxistina Canî Roj ji Rûdawê re got hikûmeta Iraqê 120 Kurdên Rojavayê Kurdistanê teslîmê hikûmeta Sûriyê kirine û ji bo Şamê hatine dersînorkirin. Niha ew kesên ku hatine şandin ya jî hatine dersînorkirin li cem muxabaratan li Şamê girtîne. Reşîd Alîcan bi rêya Rûdawê ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî ku li vê derê li Herêma Kurdistanê dimînin dixwaze berê xwe nedin navçeyên dibin kontrola hikûmeta Iraqê de. Ev kesekî daxilî Musul bûne ji beriya cejnê heta niha 120 kesin. Yek ji wan 120 kesa daxilî Bexdad û zindanê Iraqê nebûne radestî rejîma Sûrî kirine vê gavê li Firع Filistîn li Dîmeşqê ne. 120 kes xelkê Kobanê û Qamişlo ne. Kurdin hemû Kurdê Rojavana 120 kesin biriya Musul daxilî Kurd ئایستا زیندانên li hebsa Firع Filistîn li Dîmeşqê ne. Ez bêjme xelkê Rojava bez zarokê xwe aliyê Musul herêkin hikûmeta Bexdadê vê gavê her kesekî Sûrî bê Kurd bê Ereb bê ji her menatiqî muhafazetê Iraqê bê radestî Sûrî dike. Ev 120 kesê Kurdê Rojava